جکی سەرۆکی ئەمریکای جۆن کەنێدی di sala 1963 da li Dallasê ji ber suîqastê jiyana xwe ji dest dide. Çavê hemû cîhanê li ser xanima serok Jacqueline Kennedy ye. Divê Jacqueline di demek kurta ji vê tramvayê derkeve û hem xwedî li mîrata mêrê xwe derkeve, hem jî li cem zarokê xwe, serê xwe û malbata xwe bilind bigire. Fîlm li ser suîqastê û amadehiyên cinazê disekine ku Jackie di hevpeyvîna xwe ya li ser kovara Lifeê da behs kiriye. Rola Jackie Kennedy Natalia Portman dilîze. Derhêneriya fîlmê Pablo Larraín dike. Digel Portmanê di rolên sereke da Greta Gerwig, John Hurt, Max Casile cî digirin. Çêkeriya fîlmê Darren Aronofsky dike û senaryo jî Noah Oppenheim nivîsiye. Ev jî ji ku derê derket. Net, bavekî ku him gerekî bi malbata xwe ve girêdayî ye û him jî ji keçika xwe ya Stepaniyê pir hez dike. Lêbelê keçika wî mezin bûye û hatiye temenekî ku jiyana xwe bi tena serê xwe ava dike. Hezkiriya Stepaniyê yê bi navê Laird Mayhew heye û roja hevnasîna hezkiriyê Stepan û malbata wê tê. Lêbelê karakterê ku li bendê ne ew nîne û Laird karakterekî pir cuda ye û li gorî malbata wê nîne. Laird zilamekî ku bi saya pereyên ku li ser înternetê qezenc kiriye, di temenekî ciwan de bûye dewlemend. Lêbelê Laird çixas dostkir be jî ji ber helwest û tevgerên xwe yên bêhurmetî net jî aciz dibe. Laerdî çixas bêje ez ê di demeke kurta xwe bi hemû malbata Stepaniyê bidin qebûlkirin û destûra bavê wê bistînim û pêra bizewcim jî, lê Laird çi bike bila bike, net wî wek zava qebûl nake. Derhêneriya fîlmê John Hamburg dike. Di rolên sereke da James Franco, Bryan Cranston, Zoe Desch, Megan Mullally û ji rêvtin gilak cî digirin. Senaryoya fîlmê jî ji aliyên John Hamburg û Jan Helfer ve hatiye nivîsîn. Moanaya wêrek, keçika serokê qebîleyekî ye ku li Poleneziyaya kevnare dijîn. Moanaya bêtirs û bihêz ê di nava Sûrûştê de mezin bûye û keçikeke bi kêf e. Lêbelê ji aliyê nîv îlahekî Maova laneteke tirsnak tê kirin û ev lanet digihîje heta girava Moanayê jî. Ji ber vê lanetê êdî masîgir masiya nikarin bigirin, zevî hêşhêşî nabin hişk dibin. Lêbelê Moana biryardarek ku serî li vê rewşê netewîne. Keçika ciwana ku ji Pasîfîka Başûr derketiye rê, armanca wê ji bo dawiyê li vê lanetê bîne, nîv îlahî bibîne û tiştê ku ji diziyê teslîmê wî bike. Derêneriya fîlma anîmasyon Ron Clementis û John Masker dikin. Di dengxistinê da Dwayne Johnson, Alan Tudyk, Alu Ciravalho, Philippa Soo hene.
سناریوژی جالین تایکا وایتی، رون کلمنتس، جون ماسکر، پامل رایبون و جارت بوش و هاتیه نویسین.